Derbederî, xerîbî û koçberî derdê herî giran e ku êşa wê nayê tehemulkirin û dermanê wê jî tune ye ille vegera li ser axa xwe. Gelê Serêkaniyê ji sala 2019 ve li benda vegerê ne. Piştî êrîşên dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê nan li ser Girê Spî û Serêkaniyê gel bi darê zorê ji malê xwe derketin û derbeder bûn li bajarên din yên Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi cih bûn. Ji 2019 heya roja îro gelê Serêkaniyê çavê wan li vegera warê wan in careke din. Piştî geşedanên li Sûriyê û hatina HTŞ'ê li ser desthilatê, qaşo pêwîst e gelê Serêkaniyê jî vegerin li ser warê xwe û jiyana xwe bi ewle li Serêkaniyê jiyan bikin. Lê belê heya wekî vê kêliyê jî ti guhertin çênebûne û Ev soz hîn pêk nehatine. Niştecih ango çeteyên ku li wê derê bi cih bûne ji malê welatiyan dernakevin û kesên ku vedigerin malê xwe vegerînin jî rastî êrîşan tên, rastî gefan tên û çete tundiya li wan kesan dikin. Heya wekî vê kêliyê aramî li Serêkaniyê tune ye û ti soz jî pêk nehatine. Her jî gelê Serêkaniyê li benda vegera warê xwe ne. Temaşevanên me di derbarê vegera bi ewle ya li ser warê xwe û gefên ku li gel hatin xwarin, her wekî din daxwazên gelê Serêkaniyê em ê binerin bê gelê kampa Serêkaniyê ya li Telaya ya ku dikeve bajarê Hesekê de em ê li wan guhdar bikin, li daxwazê gel guhdar bikin, em ê binerin bê daxwaza gel ji bo vegera bi ewle çi ye. Bi me re bin di vê dosyaya xwe de Em li daxwazên niştecihên Serêkaniyê ango gelê Serêkaniyê em guhdar bikin bi me re bin. Temaşevanên me Niha deriyek li vê derê vekiriye, deriyekî malekê em bibêjin ne konekî. Em ê herin nerînên wan bigirin, em ê li daxwazê wan guhdar bikin bi me re bin. Merhaba ji we re. Çawa ne? Temaşevanên me niha li vê derê di nava civata va dayika de du dayik em ê nerîna wan bigirin û him jî me wan bi hev re nas bikin. Merheba ji te re ya din. Çawan in baş in? Navê te bi xêr? Hedlê. Hedla tu bi xwe ji ku derê ya dî Hedla ji ber şaşika te şixulê Kobanî ya yî? Wala ez Kobanê me xwe. Erê. Diyar ji şaşika te xuya ye. Tu ji kengî dil Serêkaniyê yî? Wala ez ê 15 sal zêdetir bûne. Zêdetir tu Erê, erê. Hûn çima çûn Serêkaniyê? Yanî hûn ji ber kar çûn yan ji ber çi? Erê em me kar kir xara. Felahî melahî me kir kar tune bû. Em rabû me çû hewş Serêkanî kirîn. Em Serêkanî rûnişt. Hûn Serêkaniyê rûnişt. Erê. Dema ku êrîş çêbûn li Serêkaniyê hûn wê demê li bi xwe li nava bajar bûne? O sifte em ne lê bûn. Avê tolê em lê bûn. Erê. Dema gava ku hûn derbeder bûn hûn ji wir derketin. Erê em ji wir derketin. Dema ku êrîş çêbûn hûn derketin hestê we çi bûn ev çend sal hûn ji ber van êrîşên dijwar hûn derketin reviyan hatine Hesekê îro bi cih bûnin di nava van kona de. Destpêkê ez dixwazim hestê we yê derketinê guhdar bikim. Çerkî dem derket diketî sala heştan. Ev heşt sal. Erê. Ev heşt sal hûn çi êşê dikişînin? Em êşa dikişîn a tu dibînê dorme ji tonê. Gonc zehmet e. Alwerê jî em nikarin hewşa heyatê me gîçûn em nikarûnin. Ya dê niha ev îsal heşt salê we hûn di nava va kona dijiyan dikin. Zehmetiyê we yanî we jiyan kirin va heşt sala di çi bûn? Wele me zehmetiyê dî me pir dî. Çi? Me rû dî, me zilm dî, me birçîbûn dî, me tîbûn dî, me gî dî. Çira me nedî? Niha ji bo ku hûn vegerin bajarê xwe. Daxwaza we çi? Daxwaza me eskerê me pêş me be. Yani pêş me de herin. Bê wan narin. Bê wan narin. Ne. Bê wan narin. Em em herin em zimanê me tune zilmên me bikin em kê ku de herin. Em kê ku de herin. Ew pişta me ne. Em pişta wan em riviyan bi wan re ne. Ew ji pişta me ne. Dixwazê me dixwazim yani em xêr û silamet em mala xwe vegerin ew ne ji pêş me de herin. Xwanê me xirabe ne. Yani xel sureta me şêwa gê xirabe ne. Hûn ji dema Serêkanî hatî dagirkirin hûn ti carî çûne Serêkanî? Na na em neçûne kesekî me neçûne. Agahî li ser mala te bi xwe heye yanî tu dibêjî xera bû kesekî ji te re gotî xera bûye? Erê lê mal tê hene. Kî malê kê? Nizam mal ji kuyê nizam gotî hene mal. Û sûret ji me re girtin ne qapiyê me tê de hene ne pencerê me tê de hene ne mala me tê de heye. Dîwarê me bloka tenê mayî ew jî di di ser açiq kirine çare me jî ser girtîne bêton pênc em ê bêton e. A siseyê ser açiq kirine çekirine. Û ne av tê hê ne kêrebe tê heya fîşê kêreba be jê derxin şirîtê kêreba be. Ji bo ku hûn vegerin û bi wer bibin alîkar yanî pêwîst e ku hikûmeta ne HTŞ'ê ya ku Sûriyê birêve dibe ji bo ku bi wer bibe alîkar daxwazê we çi ye? Erê me re alîkar bi ku va qapiya vêxin pencera vêxin kêreba têkin avê bikişînin ma va tune be em kê çi bikin ana çi me hê. Gelek spas ji bo te. A te jî baş. Ez destpêkê navê te jî bizanibim. Navê te bi xêr? Navê min Sebah Mihemed. Tu bi xwe jî ji serê kaniyê ya ji Kobanê? Em ji Kobanê me, bes em serê kanê zewicî ne û zarê me dayik bûne gişkî serê kanê ne. Ev çend salê te tu zewicî bûka serê kaniyê? Teqrîben 20 sal jî bûne em serê kanê de rûniştine. Erê emrek e. Helbet temenek demek dirêj te jiyan dike li wê derê. Dema êrişa jî hûn li wir bûn? Dema êrişa em wir bûn, destpêkê em derneketin. Ji ber hevalê me têda bûn em derneketin. Me got heyanî em ewana ber xwe bin em jê ber xwe bin em derneketin. Piştre ji ber zarokan me dît em top û teyare hatin me te dît ji teyaran me got me em zaroka derxin. Me zarok derxistin em hatin ser riyan teqrîben şeveke di diyan jî em li ser wî erdî raketin me êşe kişand zaroka birçîbûn dî tîbûn dî me li ber çavê xwe me şehîd dîn me birîndarê xwe dîn yanî em pir pê êşiyan. Piştî şer çend roja tu derket? Ez roja şer çêbû em saet çar derketin. Na çarê esir çawa tayre lê xist em derketin. Te behsa balafira kir ger balafir ranebûana balafirê şer tayarê şer ranebûana û li bajêr nexistana wê gel derkete? Na kesek derneket. Îsa zarokê me derneketin zarokê me belkî heft roja heşt roja mihasir bûn. Xortê me derneketin. Ê pîr û kalê me jî gelek man. Ê me me got em zarokê biçûçik birivîn ji bo netirsin. Dîsa jî zarokê me biçûk bû guma guma teyaran neditirsiyan. Digot em narin. Em diçûn em cê newalan, cê daran. Me digot em bimînin, me digot belkî saetek di di sê agir vemrê em vegerine malê xwe. Bes venemir. Em vegerî hatin ketin medresan. Piştî medresan, êşega medresan jî me kişand. Ê rabû em hatin xeymata. Çiqasî di medresa de man piştî hûn giyan û destpêkê hatin kîjan bajarî gava ku hûn ji Serêkaniyê derketin? Em hatine Til Temir. Em medreseyê Til Temir belkî 50 mal bû. Em ketnêkê, ketin medreseyê Til Temir, piştî medreseyê rabû minezematan hatin, em bêjin em mayîne vê derkê. Ev heşt sal in hûn li vê kampê jiyan dikin. Êşê ku we dîtin herî zêde çi bûn? Êşê me dîtin pir zehmet e. Yanî êşê ku em dibînin em ne bes em germbûnê, em ne zivistan zivistan e, ne havîn havîn e. Niha li serê kaniyê kesên din tê de ne. Em bêjin ne zarokê we parastina we dikin. Ger vegerek çêbibe bê zarokê xwe, bê hêza we wenê vegerin. Na em venagerin. Heya asayîşê me venegere û heya alê me em bin alê xwe de rûnenin em newêrin, nikarin herin. Em çi ditirsin ma leno heta cîranê me xeyîrî ne wek ne cîranê me berê ne. Ji ber cîranê me ku piştî me man mal û milkê Kurdan gî birin gî talan kirin. Xanê wan xera kirin. Yanî em Kurd bana dilê me safî ye. Me bigota va mala cîranê me, va mala hevalê me, me nanê xwe bi hev re xwar, em hev re eyşîn wiqa sal. Em ê rûniştana me yanî himayet bikira xanê wan, tiştê wan. Yanî tişt hatine dizîn, mal hatine dizîn em bi çekê xwe derketine, kerasê xwe derketin. Bes hemanî ji xûnê şehîdê me neçêtire, bi qurbana xûnê şehîdê me bê. Em ber va tiştana neketine. Bes em ber va tiştê xiyanet çêbû em newêrin herin. Ka min çawa herin? Em newêrin herin. Erê hîn malbatê çeta di serê kanê de ne. Kesekî we vegeriyayê di vê pêvajoyê de, di vê pêvajoya guhertin û entegrasyonê de a demcê de kes ve çûyî serê kaniyê? Kesek venegeriya, kesek venegeriya. Bes hema hinek cîranê me çûn û hatin, ê kanibû biçana batana me sual kirin, got xanê we giş li erdê ne. Xanê me ê lewkê min ji kok de rakirine. Tiştekî me nehiştine. Hew sebê herd xanê min hiştine, min dît jinikê got got ka xistinê kê û pes xistinê kê. Yanî ana em herin jî yanî çawa em dibêjin ne derî pê de hene, ne hela mal çêdibe. Bes hema derî yanî kede zehmet e. Yanî berê keda me a bav û kalê me sedsala li wê derê ma. Daxwazê we ji bo vegerek bi ewle çi? Yanî niha te behsa zehmetiya û metirsiyê kir. Ji bo ku hûn bi ewle vegerin li bajarê xwe jiyan bikin. Daxwaza we çi ye? Ji em bêjin rêveberiyên Rojavayê Kurdistanê ji hikûmeta ku niha Sûriyê birêve dibe ji ber ku gelek soz hatine dayîn ku gelê Serêkaniyê vegere. Lê heya niha soz pêk nehatine û çete jî ji malê we derneketine. Daxwaza we çi ye? Ser sozê xwe rûneniştin. Ji ber wanî em newêrin heyanî asayîşê me bi me re nere û em nebine destek û em nikarin herin. Amineta wan tune li eno. Belê. Gelek spas ji bo we jî. Em bi hêvî ne ku hûn bi xêr û silamet vegerin û em bi hev re herin Serêkaniyê ji wê derê bi hev re vê carê hestên vegerê, hestên kêfxweşiyê êdî bi hev re parve bikin. Dibêjin ji do de dibêjin dibêjin em ê vegerin bes nizanim. Ez bê me gelek şehîd dû xwe hiştin. Yanî zehmet e. Pir zehmet e. Em ber malê nakev bes ber şehîdê xwe wiqas şehîd çûn wiqas keç wiqas xort wiqas bav û kalê me erê me deşa axa xwe nekir. Em ser şeref û namûsa xwe em şeref û namûs derketin. İnşallah em şeref û namûşî vegerine. İnşallah. Temaşevanên me di gera nava kampê de her jinek yan li ber deriyê mala xwe yan jî kom bûne. Ji ber ev çandek di nava jinên me nî Kurd yên Rojavayê Kurdistanê de heye ku dema dibe esir li hev kom dibin û ev çandaya hîn jî berdewam e. Bi taybet li kampê jî dema em digerin em vê yekê dibînin. Va dayikek li vê derê dîsa amade ye em her nerînê wê jî bigirin di derbarê Vegera bi ewledê merheba ji te riyadê. Navê te bi xêr? Şemsa Ebdî Hemed. Şemsa yadê Şemsa em lava kampê digeriyan ji bo em nerînin xelkên Serêkaniyê bigirin. Niha te dî mijara vegerê ketî rojevê di. Me got nerînê te jî bigirim di derbarê vê de. Destpêkê ez dixwazim vê ji te bipirsim. Te bi xwe ji Serêkaniyê ne? Mînok te bi xwe ji Kobanê me. Te bi xwe jî ji Kobanê te jî ji Kobanê. Her ez geriya min Kobanê dîtine. Bes ez Serêkaniyê dûrî si sal Serêkanî me. Yadê ev heşt sal û hûn li kampê jiyan dikin, zehmetiyê ku we jiyan kirin. Em hinekî ez dixwazim li derdê te, êşê te, daxwazê te guhdar bikim. Di nava va heşt sala de we çi jiyan kir, daxwazê we çi ye? Bîno gotî av tene, bîno gotî te dinî vê axê, bîno gotî em rezîl bûn wela. Em Îca ji nav bajarekî av û xwezaya xwe tê naskirin tê kev rewşa kulo de. Erê wela av tene. Karaba kêm e, gişkî kêm e. Belê. Ya dê ev beşek ji zehmetiyê ku we li vê kampê jiyan kirin. Niha di nava va heşt sala de dûrketina ji welatê te, ji axa te, te çiqasî zehmetiya vê kişand? Me pir zehmetî dî. Me pir dî. Dûrketina ji serê kaniyê ji êşekî çawa bi te re çêkir? Walla em agî nixweş in. Ya dê niha ji bo hûn vegerin serê kaniyê daxwazê te çi ye? Tu çi dibê ji bo vegerek bi ewle? Me em dixwazin asayîşê me bi me re bê û bînokî bê ew amnetî hebê ku amnetî tune bê asayîş me re tune bê em nikarin herin. Gelek spas ji bo va agahiyê te me re parve kirin. Sax bî. Saeta te xweş. Saeta te ji xwe. Sax. Temaşevanên me li kêleka min jinek bi xwe ji bajarê Efrînê ye û hevjinê wê jî ji bajarê Kobanê ye û tû li Serêkaniyê jiyan dikin. Nêzî 30 sala li Serêkaniyê jiyan dikin. Dema ku ez geriyam bala min kişand em hatin cem wêna jî. Merheba ji te re dîsa. Ser serçava Emîne. Dema ku qala Serêkaniyê dibe. Gotina Serê. Şeqin debîne gulê kanî şeqin didê. Gulê me ferh yani ferhek di hundirê me de çêdibe ya. Bi gotina navê Serêkaniyê. Ha nu yani dibê Serêkaniyê yani dilê me re ferh dibe. Axê me yî. Welatê me yî, welatê Kurda yî. Niha ji bo hûn vegerin bajarê xwe bi ewle jiyan bikin, daxwazî we, hêviyê we, emela we çi ye? Emelê me em vegerin serê kaynê û bînê berê bê. Wekî gotî asayîşê me pêş me da bê û em her mirteh bin, dîsa mişkile dawî me re tune bê û xortê me, keçikê me tiştek nekin, em ê vegerin. Wela keçikê me û xortê me dîsa em ê yanî dest heşê te va ew nakevin, em qebûl nakin. Heger het belê heger hete şê asayîşa Rojavayê Kurdistanê qebûl neke li Serêkaniyê û nehêle ku zarokê we parastina we li Serêkaniyê bikin, wê demê wan ê vegerin ya na? Wela em narin. Ma weqasa me xwîn rijandin. Me wekî gotî zarokê xwe dan û em ê vê carê vê eseyîşê xwe herin ew ê hen wir de rûnin û û zilm û dext ser me bê. Em qebîl nakin anî. Gelek spas ji bo te. Em bi hêvî ne ku hûn bi xêr û silamet vegerin. Sax be Xwedê ji te razî. Wê demê em bi hev re herin vê. Amîn ya Rabbî. Em hen ferhek bê li wir çêkin. Em ê hefila ji wir çêkin. Eseyîşê me pêş me bû em jî pê we herin. Mihemed niha ji bo ku hûn vegerin serê kaniyê daxwaza we çi ye? Daxwaziya me çi bû em vir man ewqas sal, ewqas teab û ewqas me tiştê nexweş vê muxeyîm de dîtin. Yani em jî însan an ha pir însan dibên belkî ev ê muxeyîm çawa dieyşin. Wellahî em tiştine pir êş dibînin lê mecbûr in. Em dibên belkî rêxistinê me veger serê kanî em serbilendayî vegerin. Gelek spas ji bo te Mihemed em bi hêvî ne ku hûn serbilindî vegerin bajarê xwe. Sax bî, sax bî, sax bî, sax bî. Serkeftinê ji we dixwazim. Gelek spas ji bo we jî. Temaşevanên me li vê derê dayikek din jî amade ye. Em ê nêrînê wê jî bigirin di derbarê vegera bi ewled û daxwazê guhdar bikin. Yadê merheba ji te re jî dîsa. Daxwaza we ji bo vegerek bi ewle çi ye? Daxwaza me vegereke bi ewle bê û wek deyê wek ne ku aramî bê, bi silametî bê. Em dixwazin vegerin cîwarê xwe, cî bav û kalê me ne, cîwarê zarokê me ne, hêlîna zarokê xwe me tê de xwedî kirin, me mezin kirin. Em dixwazin ku em vegerin bi ewle bê, bê xeterî bê, bê ew bê. Û gava roja ku em derketin jî yanî em ji serê konê derketin îsal heft sal e em di vir de jiyan dikine. Di binê va çadira va mixeyim de. Gava ku em derketin yanî emeleke me hebû me digot dîsa jî em ê vegerine cî warê xwe ye. Cî warê bav û kalan e. Te hêviya xwe qut nekir emela? Na min ti carî hêviya xwe qut nekir û emela xwe jî qut nekir. Yadê ez vê ji te bipirsim niha tu bi xwe ji serê kaniyê yî. Dema behsa navê serê kaniyê dibe tu çi hîs dikî? Ez hîs dikim ez êş bi êşê dikişînim. Êşê dikişînim ka ew cewê xweş, ka ew ava xweş. Ji xwe gotineke xwe heye dibê ava serê kaniyê çaya çê lê çêkin çaya sêlanî. Yanî ava wê, jiyana wê û heyata wê û cewê wê hemû tiştê wê yanî li gor qenaeta xwe ez dibînim ez pir geriyam jî. Min xweşiya serê kaniyê pê ve tu car neeciband. Hew xweşiya serê kanê min de dê. Kêfa min ji serê kanê re dihat. Jiyana serê kanê, civaka serê kanê, rûşkandina serê kanê. Hemû tiştê serê kanê yanî li cem min bi ferh bû û lê vê dawê jî êş bû. Êşa xwe jî mezin bû. Lê min dûrî ketim. Birî ji dûya dûr ketim ez pir bi êşiyam. Tesîr gelekî li min bû û pir jî ez pê teebîm û ez yanî zehmetî min pir kişand. Niha tevî ewqas zehmetiyê ku we dîtin lê belê we hêviya xwe ji bo vegerê qut nekiriye. Niha ger HTŞ'ê bê ji asayîşa Rojavayê Kurdistanê nare Serêkaniyê gel tenê bişînin hûn ê herin? Ey wala heval em ê herin ma çima em ê nerin? Ma me ji bo çi nerin? Ma qosa xûnê zarê me tê de xûnê zarê me tê de şehîd ketin qosa hevalê me gî tê de vên nego ne qut bûn dest qut bûn çav kor bûn birîndarê me tê de çêbû yanî nego tabûrek ji hevalê me gazî gî hatin tê de birîndar bûn gî ji wek nego gî qeseqet bûn ma em hîro wan keda wan jî em li erdê xînin ji bo çi? Wela vî tiştê em qebûl nakin. Em ê vegerin heger asayîşa me here. Heger ku asayîşa me nere em ê herin wek milet, wek gel, wek malbatê şehîd em ê ber xwe bidin û heta dereca tawî. Wenê li wir xwe careke din birêxistin bikin. Em ê cara din xwe rêxistin bikin, em ê dîsa jî saziyê xwe jî ava bikin, em ê mala xwe jinê jî çêkin, wek ne got em ê îdareya xwe jî çêkin, em ê meclisê xwe jî çêkin, wek berê em ê dîsa bimeşîn, berdewam bin. Em ê xwe rêve bibin û em ê berdewam bikin. Yanî daxwaza te ev e ku gel bi xwe rêve bibe. Gel bi xwe rêve bibe. Ê kesê ku xwîna xwe rijîne, kesê ku kezeba xwe wek min winda kirine, bira xwedî lê derkevin. Bira xwedî lê derkevin. Wê ti carî wî warê wa şehîdana, wa lehengana bira ji çeta re nêlînin. Hêviya min ji wan heye û ez ricakê ji wî miletî gişî dikim. Bira cî warê wa şehîdê me ji çeta re nêlînin. Wê qirêjê bira ji wir derxin. Paqiş bibe. Tê dawî de tiştek ji me re bêje. Dawî de tiştê ji wer dibêjim. Serkeftin wê awa be. Û ber xwe bidin. Tev saeta we xweş bê û serkeftin. Em ji di wê hêviyê de ne. Gelek spas mala te ava. Jiyankirina di bin çandiran de û jiyankirina di nava tozê de Ji nava şînkayiyê û ji nava kaniyan û ji nava avê, jiyankirina bi vî rengê ku me anî ser ziman helbet ne tiştekî hesan e. Tenê ji bo ku vegerin li ser axa xwe bi rûmet, di bin ala xwe de bi zimanê xwe, bi hebûna xwe, bi nasnameya xwe jiyan bikin, gelê Serê Kaniyê ev heft sal in li kampa li ber xwe didin û heya wekî vê kêliyê jî hêviya xwe qut nekirine. Daxwaza her kesî ew e ku li ser axa xwe bi hebûn û nasnameya xwe bi rûmet, jiyana xwe jiyan bikin. Temaşevanên me li vê derê jî me bi hev re li daxwaz û nerînên gelê Serêkaniyê guhdar kir. Em bi hêvî in ku we demeke xweş li gel êş û em bêjin hêviyên gelê Serêkaniyê derbas kiribe. Spas ji bo temaşekirina we her şad û bextewar bin.